Li ser vê enfala reş li Dihukê nivîser Bibûrin. Belê demên ku baş bi diyar e em nûker Rêveberiya Giştî ya Şehîd û Enfalkiriyên li Dihokê bi helkeft û bîreweriya 32 sala derbasbûna Enfalên Reş li ku sala 1988 li 25 Tebaxê dest pê kiribû bi heta 6 Îlona ew ê salê Şalawa Enfala li Badîna ku dîmahîk yanî ji xatîma Enfala bû ya ku pênc firqeyên leşkerê wî demî yê Iraqê dest bi enfalkirina xelkê Badînan kir, jin, zaro, dêr, mizgeft hemû keftine ber evê şalawê. Tevrukedan nivîskarekî vekolînek dirust kiriye. Li ser bijîn gundê Mêrgetiyê vê gavê ev çalakiye tête birêvebirin. Bondê bizanîn ka di nava vê pertûkê de di vê vekolînê de nivîserî viya ya çi bîjî dê digel berêz Ebdullah Kovilî avîn wekû nivîserê evê pertûkê 32 sal derbas bin Sîdê Ebdullah. Lê li hêşta hindek bizav û çalakiya bikerên enfala yên dest gel enfala têne dîtin li rêzên pêşiyê carê pêşiya bes tu behsî pertûka xwe bike. Çend janeka mezin e ev e? Bêguman ku karesata enfalê karesateka hovane bû dijî miletê Kurd hatiye encamdan. Li bîreweriya 32 saliya destpêkirina evê karesatê ku li rojeka wekî ev rika qonaxa heştê dest pê kiribûye. Serê rêz û îhtîramê çemînî bo qurbaniyên enfalên reş. Wek erkekê niştîmanperwerî, wek erkekê mirovayetî, exlaqî ku da xelkê me bizanitin ev karesatê hatine serê miletê Kurd çend bijan û dijwar bûyîne û da ku ji berzebûnê xilas bibin û ev nifşê dahatî haydar bibitin ku Ev azadî em tê de cîn berhemê xwîna xwîn û renc û rondikên xelkê me bûye. Bîrê li hindê hate kirin ku pertûkek ya dokûmentkarî li dor komkujiyeka jibîrkirî em şîn bêjîn prosa enfalên heştê de Ew jî li gundê Mêrgetî ku jimara heşt hawlatiyên sivîl hatine gulebarankirin ji layê leşkerê Iraqê ve û ta nûke li wî cihê hatine gulebarankirin û hatine veguhastin li wê 88ê û ta nûke mayne di wê gorê de ku Daxwaza me ji xelkî ji layenên peywendîdar ew e ku xwe li evê keysê bikine xwedan. Li vê rê bi ferd bînim spasiyeka ji dil bo cenabê parêzgarê Dihokê Doktor Elî Teterî ku wek piştevan û harîkar bûye bo evê keysê. Hêviya me ew e û daxwaz jî ew e ku yê berdewam bi digel hewldanê xwe digel layenên peywendîdar taybet Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan ku ev gore bi şêweyekê şayiste ev rifate bêne derê û li goristaneka rêk û pêk bêne veşartin. Spas, memnûn spas. Yanî îman gileyî û gazindên xêzanên enfalkiriya ya her sal eve ye ku li pitiriya wan çalakiyên ku roja enfala tête saxkirin hindek kes têne dîtin di nava wê rêzên ku rîniştî ku dest gel enfala hebûye, ber hindê tête daxwazkirin ku êdî ew kese di van cihan nehêne dîtin û êdî aliyên siyasî hizir di wê çendê de bikin ku ew kese tawanbar in, nabît ev rûke xwedan pile û poz bin di nava yanî aliyên siyasî nava hizbên wa de. Belê. Çekdar Cemal ji Duhokê.